Êvar baş, êvara xweş temaşevanên hêja û bi xêr hatin bernameya Çi Çima. Ez Gulistan Korban bi bernameyek nû îro dîsa em pêşberê we ne. Di vê bernama xwe de em ê dawiya heftê bînin ka çi qewimî, çi pêk hat, em ê bînin ser ekranê we. Lê di dawiya heftê de li Stenbolê konferanseke girîng û muhîm pêk hat, di rojeva me de ye ev jî. Di dawiya heftê du rojan li Stenbolê konferanseke bi navê Di sedsala duyemîn de veguherîna Komariya Demokratîk hate sazkirin. Bi sedan rewşenbîr, akademîsyen, rojnamevan tevlî vê konferansê bûn, siyasetmedar tevlî vê konferansê bûn û veguherîna di sedsala duyemîn de veguherîna Komariya Demokratîk nîqaş kirin. Gelo nîqaşê wan kûr û dûr bû. Gelek rojev derket ji bo me jî di heman demê de. Em ê jî niha bi mêvanên xwe re nîqaş bikin. Di sedsala duyem de ji bo Kurdan avakirina komareke demokratîk wê çawa pêkan e? Em ê vê şîrove bikin, vê binirxînin bi mêvanê xwe re. Wekî her hefte mêvanê min car din nivîskar Rifat Ronî ye û bi xêr hatin mamoste. Hiqûqnas Mehmet Emîn Aktar hûn jî bi xêr hatin. Zor spas ji bo hatina we. Wekî me got di navê heftê de konferanseke girîng pêk hat, muhîm bû. Wekî gelek rojnamevanan me jî şopand ji nêz ve vê konferansê ji ber ku Kurdan gelek eleqedar dikir ji nêz ve. Di sedsala yekem de Kurdan li Tirkiyê di avakirina Komara Tirkiyê de gelek êş û eleman kişand. Di sedsala duyemîn de hewl didin ku komareke demokratîk bê avakirin û ew jî xwedî mafê xwe bin di vê komarê de. Gelo çiqas pêkane tişteke bi vî rengî mamoste Rifat em ji te dest pê bikin. Belê. Yanî di vê demê de, di vê serdemê de û di vê pêvajoya ku hevdîtin û muzakere berdewam in, bi rastî çalakiyên bi vî rengî, konferansên bi vî rengî vê pêvajoyê xurt dikin. Hinek destê civakê jî, destê desthilatê jî em bêjin û ev pêvajoya heyî dikeve rojeva civakê. Nîqaşê ku li konferansê hatin kirin, peyamê ku hatin dayîn ji alî beşê hemû beşên civakê ve yanî peyamên gelek erênî bû û ji bo em dikarin bêjin ji bo xurtkirina vê pêvajoyê bû. Lê belê ew ciyê ku em bêjin şer û pevçûn lê tine be, pêwîstiya ew ê ku em bêjin aştî û aramî û azadiyê tine be, li wê derê konferansên vî rengê jî pir ewqasa bala civakê nakişînin. Lê belê tenê lidarxistina vê konferansê diyar dike ku li vî welatî bi salan e şer û pevçûn hene, Êşê mezin hatine kişandin û ji bo ku van êşan bi dawî bibin pêwistiya civakê, pêwistiya vî welatî bi aştî û aramiyekê heye û ew jî bi vê pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku niha berdewam e di navbera em bêjin aliyê re dewletê û aliyê Birêz Ocalan. Gelek caran hevdîtin hatin kirin lê belê gel û civak bi dengekî bilind dibêje ku pêvajoyên aştiyê, pêvajoyên muzekereyan bi vî alî bi vî awayî meşandina wan zirarê dide vê pêvajoyê. Loma ku em dizanin li gelek welatên dinyayê pêvajoyên vî awayî hatin meşandin, di navbera aliya de di dema muzakereyan de ji aliyê wekheviya em bêjin aliyan ve şert û merc hatin avakirin. Gelek em bêjin li Îrlandayê, navbera dewleta Îngilîstanê û Îrlandayê de, navbera em bêjin Kolombiyayê de û em bêjin Sri Lanka vana hemû mînak in. Li Îspanyayê ETA hemû mînak in. Gava ku van pêvajoya hatin meşandin bi rastî şertên wekhev jî hatin amadekirin. Aliyekî di zindanê de nehat girtin, tecrîd li ser nehat meşandin û aliyê din jî em bêjin wisa heta dawî bi her awayî bi xwedî derfet û îmkan bi vî awayî wê wekheviya ji bo muzakereyan pêk nayê. Ji bona wî jî ev muhîm e, ev divê ev pêk were û viya bi dengekî bilind ji aliyê axaftvanên ya jî beşdarên konferansê ve jî ev ya bi dengekî bilind hate em bêjin wê peyamê hat dayîn. Ji xwe di encamnameyê de wî jî cih digirt yan di encamnameya konferansê de Banga eniyeke hevpar dihate kirin di heman demê de û digot em bi hev re ancak dikarin. Komarekî demokratîk ava bikin. Ne tenê ser milê Kurdan barekî ev. Her milê ku her kesên ku hatiye çewisandin divê divê warê de cihê xwe bigire û em bi hev re bi hev rabin ser pêya ku komarekî demokratîk ava bikin. Di encamname de wî cih digirt. Mamoste tu bi xwe jî ev demeke dirêj e em hev re nîqaş dikin pêvajo çareserê filan û bêvan lê Kurdan bi sedan konferans li dar xist, bi sedan panel li dar xist. Ji roja ku me dest bi kar kirî heta niha em panela konferansan dişopînin. Lê ev demeke dirêj e piştî ku pêvajoya dawî têk çû û şer û pevçûn dest pê kir li Tirkiyê, konferanseke wisake mezin û hemû kesê ku tîne ba hev nehatibû lidarxistin. Hema bibêjin ev cara yekem e ku hemû akademîsyen, rewşenbîrên Kurd ku li hevê de kom bûn û nêrînên xwe rabûn bi awayeke azad anîn ziman. Ev konferansên bi vî rengî çiqasî girîng e, çiqasî muhîm e û piştgiriya çi dike ev vê tiştê? Yani dîsa hemû kes negihîştine hev du. Ha bêjin hinkî. Yani vê konferansê gelên kesê hejmara wan zêde rewşenbirên Tirk û Kurd û siyasetmedara ser banga wan ev konferans civiyaye. Cara yekem nîne yani gelek cara tê ji bo gelek cara ev konferansê bi vî rengî bi vî şeklî hem li Kurdistanê hem li Tirkiyeyê li hatine li darxistin. Vê konferansê tiştekî nîşan da. Çima dibêjin hemû kes bi hev re nîn? Em bêjin kesên nêzî desthilatdariyê tê tune bûn. Yani ji berê ve Di konferansa de ya muhîm divê kesê ku dijber jî hebin. Belê. Yani erê hûn gelek kesan tînin ba hev lê kesê ku li hember jî konferans wek konferansekî lêgerînê nîne. Vê konferansê nabêje Komareke demokratîk bi çi şeklî û çawa were avakirin? Erê wê nîqaş dikin. Yani vêya cer dibêjin konferansa lêgerînê. Yani tu tiştekî digerî li vêya wî. Li ser wê nîqaş dikî. Gelek kesa teblîğê baş jî li wê dinê hatin anîn ziman. Ez dizanim kesê di vê meselê serê xwe bi salan e tê dêşan tê ser dixebitin ew kesan jî derketin ser dikê fikr û ramanê xwe anîn ziman. Yani qedirê ku min jî taqîb kir bîha wê dizanim. Lê belê ew pêkî wê kêm bû. Ew di tişta nîşan dide. Yek jê kêmasiya wê ye anê ka jî ad gotina min re seriyê tên. Vê pêvajo ku tune ye vêya nîşan dide. Yani dîsa Kurd kesê ku nêzî xwe dibîne bi wan re konferansî li dar dixîne. Ev kêmasiya vê konferansê ye bîha wê. Yani tu bêjî kî erê pêvajo kî tune li holê. Em dixwazin desthilatdariyê jî dewletê ber bi bi çareserîkî ve zorê bidinê kê. Ji bo wê jî em konferanskî li dar dixin û kesê daxwazin ji aştîkî mayînde û bi rûmet re daxwazin û kesê dixwazin bi Kurdan re bi hev bijînin û ji nû ve komarekî demokratîk ava bikin. Kesê ku di vê fikr û ramanê de ne ku bigihîjin hevdu vê dibe. Ya tiştek qenc e. Di nav xwe de jî bi vatedar e. Lê belê eger gotibêjî kî vêya vê konferansê min ji bo got bi nav dikim nav nînokê de dibêjim bo pêvajoya gotibêjê va salekî zêde ye ku sal û nîve berdewam dike. Got bêjin kî em bixwazin vê pêvajoyê naverokî jî er çê bikin. Got ji bo wê vê jî kêm e. Vê çaxê. Vê çaxê yanî kesê nêzî desthilatdariyê te wan nekiriye navê. Te wan re danûstendin kî nekiriye. Em bêjin peyva Burhan Sönmez di vê konferansê zêde derket pêş. Gotin qala danûstendinê kir ser wê got. Belkî bi rastî zayîfiya me be jî. Min jî parve kiribû. Burhan Sönmez dostekî min ê kevnar e. Ji ber ku gelekî xweş anîtibû ziman. Ji zanîngehê me fer xwend, em beşekî me fer xwendiye. Di sinifekî jî heta me fer xwendiye. Hevalê min ê jî kem ne. Lê berê ji berê ve naîf e. Bi zimanekî naîfî, bi zimanekî ew bi çawa bêjim zêdetir zêdetir wêjeyê eleqedarê jî wêjeyê tîne ziman. Lê belê vêya timî ew ka Kurda jî tîne ber çavê meriv. Dibe kî danûsendin yanî pêşî em didin paşê em disîn. Lê ew pêşî disînin paşê ku bidin nedin ew dizanin. Pêşî ew disîn. Ê wan xweziyê sendinê ne pêşî. Belkî ku em ji ew kere pirî amade ne di zimanê me de cî girtiye ji dayînê re ku em amadekar in. Loma ev tengasî em dibînin belkî jî vê zulm û zordarî em dibînin piranî ser xwe. Lê belê civînê wan baş in. Civînê wan ji bo kes fikr û ramanê xwe bînin ziman û bigihên hevdu baş in. Di civakê de jî em bêjin rêkî çawa bikin nîqaşkirina demokratîk jî vedike. Ji ber wê yekê ez dibêm bira teng nîn be kesên din jî. Aslında gelek kes hebû lê kesê mesela aliyê din tune bû. Aliyê din dibêjin kesê ku li hember tune bû. Kurda de jî grûbê cuda cuda tê tune bûn. Vê bêjin. Wê ew kêmasî jî yani tu bêjî kî ez vê pêvajoyê mîrat dikim hem aştîkî ava bikim û tu pey wê re jî mesela Kurd çareser bikim ya jî gaf bavin ji bo wê wê şaxê tu gerek pêşî Kurda jî godarî bikî. Yani Kurda jî gotin. Vêya bînin ber çavê xwe 2013 de pêvajokê gava dest pê kir sê konferans li dar hatibûn derxistin. Yek konferansa Tirkiye, yek Kurdistan, yek Ewropa sê konferans bûn. Her dem li Amedê jî Bêjin a Tirkiye Kurdistanê konferansa ku li hev derxistibûn encamnameya wan jî ne wek hev bûn bêjikî. Ew ya em bêjin a Enqere ez her du her du konferansa jî ez cî girtibû de anka bin ber çavê xwe pir pêşketî bûn ew encamname. Îro di vê de temenî heye. Wek wek Komîsyona Meclisê ku piştî bi mehan de civiya û ku bi sedan kes û saziya guhdarî kir û raportekî derxist, wê raporê de tenê ew ka xwe got. Pêşniyarên xwe got. Pêşniyarên xwe temeniyê xwe got anî ziman. Gotin xwezî ewha bibe, dibe ki oha bibe baş be. Ti madem ki komîsyon kî be û ser navê parlamentoyê û parlamentoyê sibê ro zagon derxe, wê biryarê bisîne, wê çax ser navê parlamentoyê bêje kî em ê vê xalê, vê xalê, vê xalê, vê xalê em ê di parlamentoyê derbas bikin. Hemû bi piraniya partiya li wê de cî nagirin. Tê cî girtine. Ser temsîlkarê xwe ji partiya xwe napirsin. Wê çax çima komîsyon bi vê zimankî bûya wî erênî dernaxe holê. Got Hem gavkî zû were avêtinê, gavkî mezin were avêtinê. Serî de gotin mamosteyê demavakirina komîsyonê de hatibû ziman ku gotin komîsyonê bê civandin pêşniyarê xwe bîne ziman. Wexta komîsyon hat avakirin vê tiştê hat gotin. Di vê meselê de avakirina komîsyonê armanca wê çi bû? Ji komîsyonê armanckirina komîsyonê çi bû? Pêşniyarekî. Komîsyon vêya nikare bigêje. Ne gotiye gotiye kesê ku çek deynin sibê ro ev çawa wî bi evlehî vegerin nav civakê ji bo yê em ê çi amade bikin wê jî negotiye. Xwezî bi gotina wê qanûn kî vî hawî derxin. Kêmasiya dibêje. Erê gotiye qanûn bê derxistin. Ama tiştekî neka konferansa konferansa dawiya heftê gotin dibêje ew konferans ez bawerim kî bi konferansekî balkêş bû. û nîqaşkirin tiştekî xerab nî tiştekî baş e tiştekî baş e lê belê fiya jî derket pêşî ka te got ama tiştekî neka gotin dibê kî ji nû ve tekoşînkî daha dijwar daha bi zehmet dest pê bike çima ew tekoşînke dijwar û zehmet timî milê ser milê me bare yani zêdî me kes wî barê hildigire Îro kî li wê binêre bêjin kî rewşenbîrê Tirk jî siyasetmedarê Tirk jî li wê di wê konferans de hene ew kes çi kesekî ser ser navê siyasetekî ser navê rêxistinekî li wê de cî negirtiye. Ser navê xwe cî girtine, şexsiyet cî girtine. Lê belê aliyên Kurd ser navê siyasetekî, ser navê rêxistinekî, ser navê kesayetekî yani kesê nekan bêjin ser navê biya wî cî girtine. Hereketa Kurd ama bêje hemû li wê dera bû. Yani wir cî dikir. Yani Belê belê yani me wek mînak kesê ku em bêjin nêrîna Ser bangê kate kirin konferans lê ew gişt der cî digirt. Gaveya dibêjî ku hêza te beş xwe tenê dikî ez ê bim ez ê komarekî demokratîk xwe re ava bikim. Ne wisa. Bi zehmet çima kesê ku divê têkoşînê cî nagire ji wan ez ê ava bikim. Wê çi têkoşînê wê bidin. Ev daha tiştekî pîroz e, daha tiştekî qenc e. Ji wê. Niha di vê demê de me got yanî lidarxistina lidarketina pêkhatina vê konferansê pêwistiyek bû pêdiviyeke vê serdemê bû vê demê bû. Lê belê ji bo ku konferans bigihîje wateya xwe Wekî ku Birêz Mehmet Emîn Aktar jî destnîşan kir, divê hemû aliyên hemû alî temsîla hemû aliya li wir be û her kes a dilê xwe bêje, derdê xwe bêje, bide fehmkirin, civak jî viya fehm bike. Niha konferans gava ku tê lidarxistin ji bo mijarekî ku nehatiye zelalkirin û ji aliyê civakê ve jî baş bê fehmkirin, ji aliyê kesên serwextê meselê ve pêşkeşî tên kirin û ji bo ku civak jî fehm bike ev derdê ku heta niha êşê ku hatine kişandin, ev pirsgirêka ku heta niha çareser nebiye, ji bo çi çareser nebiye û dikare çawa çareser bibe. Îcar Bêguman di van deman de di em bêjin demê 2013 û 15 de jî wan konferansê ku li dar ketin ewana bi encamê xwe civakê hinekî serwext kirin, civak jê haydar bû. Wateya konferansê çi bû, civak hay jê jê çêbû. Niha konferansa ku di 13 û 14 Hezîrana 2026 de hat li darxistin. Rast ev e. Tenê bi encamnameyekê nemîne. Ew kesên ku li wê derê pêşkêşiyê xwe kirin, nêrînê xwe parve kirin, ji bo qanehkirina civakê û ji bo xurtkirina destê desthilatê jî. Desthilat em dizanin hinek tirsonek û hinek bi fikar tev digere, bi hesab tev digere. Ji bo ku ew jî destê wan xurt bibe, pêwist e hinek gotinê xwe wisa şênber û çargoşe deynin. Yanî wekî çawa ku mirov dîwarek dixwaze lê bike û li ser wî jî avahiyekî çêbike, ji bona wî jî çargoşetî lazim e kerpîçê deynî û ciyê xwe bigire. Îcar a herî giring jî ev e, ew beşdarên konferansê, axaftvanên konferansê, kesên ku di konferansê de pêşkêşiyê xwe kirin, li wê derê nesekinin. Bêjin me konferans, nebêjin me konferans kir, karê me li vir qediya û em ê rûnin deka wê wisa nabe. Divê her kesê ku tevlî konferansê bûye û kesên ku ji bo amadekariya vê konferansê bang li hemû aliya kirine, vana bikevin nava civakê, di nava civakê de civîna pêk bînin, bi civakê bidin fehmkirin, bidin serwextkirin û vê vê konferansê bibe malê civakê. Gava ku ev konferans ya jî konferansê ku tên lidarxistin, komxebatên ku tên lidarxistin ji bo pirsgirêk û tespîtkirina pirsgirêk em bêjin bersivbûna pirsgirêkan Pêwist e civak baş fehm bike, baş serwext bibe û wek malê wek xwe ewa xwe bibîne, doza xwe bibîne, wek dawa xwe bibîne. Gava ku wisa nebe hinek kêm dimîne. Lê em bawer in her hevalek, her kes û kesayetek ku tevlî vê konferansê bûye wê bi wê berpirsyariyê, bi wê hestiyariyê û bi wê hesasiyetê tev bigere û vê wateya konferansê bi dayîna fehmkirina civakê jî wê temam bike. Hûn jî zanin sedsala yekem de avakirina Komara Tirkiyeyê di bin hemû netew hatin çewisandin. Tenê yek netewek û yek alek, yek zimanek hate hesibandin di avakirina Komara Tirkiyeyê de diya sedsala yekem de. Di sedsala duyem de Kurd dixwazin taybetî Kurd hewl didin komareke demokratîk bê sazkirin di sedsala duyemîn de ew ji para xwe ji vê tiştê bigirin û tekoşîna wan ya niha bi vî rengî ye ji bo vî armancê ye. Derxistina vê konferansê ji bo vî awayî girîng dihesibînin aliyê Kurd û her ji ber wê yekê bi giştî vê konferansê de cih girtin. Her çend wan saz nekiribin jî bi awayekî girseyî giştî siyaseta Kurd di wir de cih girt. Di avakirina komara di sedsala duyemîn de avakirina komareke demokratîk ji bo Kurdan Çima qasî girîng e û çima qas wate li vî peyvê dikin komareke demokratîk? Gelo ji ber ku sedsala yekem de pir hatin çewisandin, pir zext û zorî li wan hate kirin, sedsala duyem de naxwazin destkeftiyê xwe destkeftiyan bi dest bixin û vana biparêzin. Ji bo vê armancê dibêjin komareke demokratîk pêwîst e ji bo me. Kurd du tişta ez bawer em tevlî hev dikin. Yek jê Mesela Kurd ya jî mesela Kurdistanê meselekî demokratbûnê ya ne demokratîkbûnê. Gava gotiye bibê jî meselekî biya wê eger tu wek meselekî netewî tu bibînî jî ew mesele çareserkirina ne mesela demokratîkbûnê. Ama gotibê jî kî ez gelê gotpêr dijîm ez ê bi hev re bijîm em ê ji nû va peymanekî nû bi hev re deyînin bi hev re got bijîn îro pê em çawa bijîn. Wê çaxê Îhtiyaca me bi demokratîkbûnê heye. Yanî ku Tirk û Kurd bêjin ki em ê di welatekî de bi hev re bijîn, wek hev bin û azad bin di wî welatî de, vî wekhevî û azadî di binê pergala demokratîkbûnê de anka cî bigire anca rih bigire û bijî. Ku nebî hawî be çi di pergalkî nêka de cî nagire. Yani em bêjin hem zimanê wan sibê ro gere vêya bêjin. Kêmasî ku ez dewkê de dibê dibînim ji ber wê dibêjim. Yani her kesî di çerçewa vê pêvajokî dîte û li wê gorê gotinê xwe gotiye. Kesên rayedarên Kurd jî, kesên ser navê Kurda jî di wê derê de axivîne. Em bêjin siyasetmedar yan kesên êka vêya gotine. Daxwazên xwe nayêne ziman. Erê demokratîk bûn ama berî hinga gav bi gav tê çawa pêşkevî. Îro tê bêjî ki madem Hin neşerêyek jî were danîn. Ya vê jî gerek bînî ziman. Gava tu vê neynî ziman. Belkî gavekê yekem bi ya konferansê. Na tiştek kêmasîkê nekaye. Kêmasîk nekaye. Vê vê rast bînî berê ew ka min ji bo çi rexna min ji bo çi ye. Dibê ki ew dibê ki wek wehî ki wek tiştekî ji dûr ve ji me re were. Were ew kî û nexşerêyekî derkin pêşiya me gav bi gav ka mesele çawa çareserkirin bira hazirî ji me re were. Ê madem ki tu siyasetê dikirî, tu dibê ez rewşenbir im, tu serê xwe diêşînî, fikr û raman tînî ziman, wê bîne ziman. Bêje kî yek. Aha dibêm çav yek. Yek xala pêşî. Parlamento. Zû rokî berî rokî kanûnkî derxe. Bê zagonê derxe bêje kî wa pkk Dev çeka berdaye, dev şerê çekdarî berdaye û çekê xwe deyne, datîne. Ji bo wê ew kesê ku çek destê wan de çekê xwe datîne ew çawa bi ewlehî vegerin nav civakê û nav civakê de ji nû ve jiyankî nû ji xwe deyin. Yani siyaset bikin ya karekî dika bikin çawa bixwazin. Wê bikin yek şef. Ê duyem. Ji nû ve ew ka ji bo şeklekî ew kê bi azad ku vê meselê were nîqaşkirin wan şerta û merca ava bikin ji hikûmetê re. Yani em bêjin li vê derê konferansek li hat derxistin. Got desthilatdarî nexwaze televizyonê wan veya digihînin civakê nagihînin civakê nagihînin civakê. Tê bi çawa bigihînî? Ya tê ser çapemeniya xwe tê tê bigihînî kî qedirê çapemeniya te jî bi çawa wî digihîje çiqas kesa ew jî hejmarê pir zêde nîne li gor li gor hemûyê nifûsê. Ê duyem jî ya tê jî ser medya sosyal tu bêya bi kesa tu bêya bibînî rojeva civakê ya jî xwe bigihînî civakê. Ew jî bi çawa wî digihîjê çawa wî nagihîjê kêmasîk mezin dibe dayê. Tu wê bêjî kî pêşî pêşiya demokratîkbûnê veke ji me re. Yani îmkanê ku bi şeklê em karibin fikr û ramanê xwe ewkekî çawa bêjim ewkekî ser ewkî zemînekî azad ku em bînin ziman. Gava got vê anênî ziman. Kes di fikr û ramanê xwe de ne azad bin û binê bandora zagonê de bin, di binê bandora darazê de bin, binê tehdîda darazê de bin. Yani darizandin û girtin û hefs û zîndanê bin, binê wê tehdîda bin. Bi rastî jî kes fikr û ramanê xwe rehetî nayne ziman. Ya. Tê wê bîne ziman. Piştî ku ev veya çêbû, vê şeklê çêbû, wê şaxê ev civak dikarekî bêjekî em ê nîqaşê li ser rejîmekî pergalekî çawa wekhev û azad em ê çawa bijîm hev re. Ji bo wê çi ye? Pêşî wekhevî kî kere ava bike. Gava te wekhevî ava kir te bêjî ez jî wek te me. Ez ji desthilatdarî jî kere têr bim, par birsîm. Çawî dibe. Wê şexê em ê şeklî ser nîqaş bikin, şeklî em ê ew bikin. Ji nû ve peymanekî nû deynin. Şertê min ê pêşîn çi ye? Çand û zimanê min hinda dibe û zimanê min hinda dibe. Ji ber wê yekê şertê pêşî ez dixwazim rokî berî rokî perwerdeya zimanê kurdî, zimanê dayikê dest pê bikim. Wê jî dixwazim pê re. Şertê nika em karin ser wê nîqaş bikin ya jî em tekoşîna wê bikin. Hêza te bigihîje çi tu gav gav karî bêjî. Eger ku Kurd bêjin ki em wana dixwazin Tirka re bi hev re di binê bana Komara Tirkiyê de Di wê de em ê bi hev re bijîn. Em vê dixwazin û wî jî vê baweriyê de bin. Tirsa Tirka çi ye ji berê ve? Dibin ki Kurd ew ê veqetin, ew ê Kurdistan ava bikin, ew ê ax ji me bistînin, em ê biçûk bibin. û Her tirsa wan bi vî rengî ye. Vê tirsê ye. Tirsa Tirka her bi Ka tu bêjî tu bêjî ki tu xwe bawerî, wê tirsa xwe bişkîne. Em ê her tiştî vekirî, em ê derkin, em ê vê ser vê meseleyê biaxivin nîqaş bikin. Vê meselê nîqaş bikin. Eger got tu dibêjî kî her kes wekhev e, wê şexê me wekhevbûn çi ye, çi jê tê famkirin? Em hiqûqekî wekhevî jî ku çawa bike garantî dike, wê hiqûqê ji nû ve em biafirînin û nav bipejirînin. Gava got vê nekî, wê çaxê ne temînatekî ji bo me dibîne. Yani îro em li vê dirê em sê kes in li vê dirê. Ew kê ser meselekî şirove dikin, nîqaş dikin. Mîkrofonê me sê kes. Her yekî mîkrofonkî me heye. Em karin mîkrofonê me jî timî vekin em bikarin biaxivin. Belê rejiya me heye tiştekî neke ama li ser vê dirê program bêjin pêşniyara programê tu wî jî ez û mamoste Rifat jî li vê dirê em pirçikî vê programê ne em karin ek bînin. Wekevî keye nabe, wekevî hat ke. Ku nebî habûna em bêjin kî mîkrofona me îmkanê mîkrofona me destê te de bûna tu serdest bû ji me re bêjin. Qala wê dikim. Yanî gava ku pêşiya me venebe û ser zemînkî azad em nikarin fikr û ramanê xwe bînin ziman, bi hev re danûstendinekî nekin, tamam dîsan pêşî em bidin, paşê em bistînin. Wer gotina Burhan Kozermez dibêje ser vê gotinê bêjin dîsan pêşî em bidin. Madem ku biz pêşiyê me gotinê bêhawî an ne ziman bêhawî pejirandine gotinê wê gotinê gotinê danûstendin nav lê kirine gotinê danûstendin ne gotinê stendin û dayîn bêhawî avêtine dîsa em. Pêşiya xwe bêjin. Belkî du sedsala duyem de ji ber ku sedsal derbas bû di sedsala duyem de ev bi qîmet be vê carê. Yani ev ev tiştek derxîne xwe bîne. Ji bîr dikin. Tiştekî rekam ji bîr dikin hala. Ango bi tekoşînê bi xwe re tişta bîne. Tirka netewdewletkî ava kirin. Tirk wextê ku netewdewletê ji ava kirin tu bawer kî gelek ciya herêma ji zimanekî ji hevdû nedikirin. Ji hev fehm nedikirin. Yani ji hev fehm nedikirin zimanê wan ji hev dûr bû. Wan anî ji nû va zimanekî nû ava kir. Gotin Tirkiye Stenbolî ne wisa. Wê dikirin esas girtin ji xwe re zimanekî xwe ava kir. Ku ji hev fehm kirin. Hemû miletê neka tîstê neka di nav wê de wek ku nava tê kirin nava wekê çawa bêjin nav beroşekî na nav beroşekî bikelîn nav da. Nav bipişînin nav da. Avêtin navê. Kurd Zêde man ji wê dira. Kurd neketin wê beroşê. Ji ber wê bişaftinê dan ber Kurd piranî. Yani duê de neheliyan bişaftinê da ber wê. Bişaftin dem bi dem belkî Kurda dibistan venekirin, Kurd paş ve man ji alî perwerdeyê de. Kurd ji alî zanistî ve paş ve man. Lê berê îro Gava ku dibistan zêde bûn, gava ku kes koçber bûn, bi derûdora bajarên mezin ve bi cî bûn, zêdetir pişaftin zêdetir pêş ve çû. Wê demê jî em zimanê xwe hinda dikin. Lê belê Tirk bi çavî dinirin, civaka Tirk bi çavî dinirin. Divê kî çi kêmasîkî Kurda tune. Tu wek ew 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 jî wek me dixwînin, ew jî wek me dibin hemû di her beşî de dikarin cî bigirin, dibin doktor, dibin parêzer, dibin vekîl, parlamenter, dibin serokwezîr, dibin wezîr. Vana hemûya dibêjin. Li gor wan Hema wezîr û serokwezîr nikarin bêjin em Kurd in. Nikarin bêjin. Yani nabin Kurdkî dibê nabêjin. Ji ber vê yekê nêrîn bîhawiye. Yani kesekî bê nêrînê da be. Ji xwe tu bêjî wekeviyê çi fehm dikî? Ew bêjî wekeviyê em hem hemû diçin dibistanekê û em tev Tirk in û em Tirkî diaxivin. Xelas. Di binê alekî de. Yani ji wekeviyê yek rêzî, yek dewletî, yek netewî fehm dike. Yani. Ji ber ku wisa fêr bûye. Wisa erê wisa hatiye. Ji ber wê yekê jî gotin ji wan re wisa fêr bûne wisa li bîne. Konferansê ew lêgerînê baş in lê belê têr nakin. Yani Mamoste got ki gani gotina xwe dibêje ku here mala xwe rûnê nebû. Gere vêya bêje jî. Bigere civakê Gerê ki tev bigere. Gere tiştekî neka çalakî ki nû dêne pê wî. Tiştekî dêne ser wê. Gava tiştekî danenî ser wê tu wê derê mînî çi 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 vateka wê tune yê. Vê civînê, vê gotarê çi vateka wê tune. Ji ber wê yekê jî erê baş e, tiştekî qenc e. Lê berê kesê ku li ser navê Kurda jî dertên ser dikê Ji îro pê ve daxwaza me ew e ku bêjin kî çi dixwazin wê bînin. Bila gazinê xwe nekin ya. Kurd gerek êdî ji îro pê ve dev ji girî berdin. Girî ne karê me ye ya. Em bi xwe da bigirin. Em her roj bi xwe da bigirin. Çima bi xwe da digirîm ya? Bi xwe bawer bim tiştekî bixwazim. Nifşa nû ez wisa dibînim ki nifşa nû ê got pey me re tên. Ew nifş ne wisa ye. Ez bi wan bawer im. Ew bi xwe bawer in. Ew tiştê ku em perwerde bûn tê derbas bû duwê de derbas nebû. Ez ê mînakekî bê rojekî hevalekî di min gerê rojnamevan got keko wala ez îro gotatî bîra min. Min got çima got rojekî te televîzyonê de kî gotibû ku eger em Kurd gava nêzî noqtekî kontrolê tên kontrola ewlehî pêşî karê pêşî ku em dikin destê me çem dengê muzîka xwe kêm dikin. Dengê muzîka xwe kêm dikin ku îro jê ji dihat ele ji hatim okey Feqir madene got min li wê dirê got hatim kontrol hev got destên dîsa çi got hat bîra. Neyse. Demek derbas bû, demek nêz derbas bû, çend ez barim çend meh şûnda bû. Kurê min li İzmir zanîngeh dixwend, em çûn İzmirê, em çûn cîkî bi erebî wî dajote, em hatin vedigeriyan rastî kontrolê hatin. Heya tê bîra min dewkê de jî perçe lê diket Aynur keça Kurdan digot. Bi dengekî bilind jî. Ew xwişka xwe pêşî rûniştibûn, wî diajot ez ji par rûniştim. Neyse em hatin nêzî wê dirê, pirsîn ew xwe kontrol motrol kirin û em derbas bûn. Min got kurê min te muzîkê çima negirte dengê? Got çima ez ê bigirim? Ha, ha min got ev tirs tirsa nifşa me bûye. Ne Ev hafizaya hemû Kurdan bi cî Yani vêya em gava ku qasedekî Kurdî ya stranekî Kurdî dihat godarîkirin, em tirsiyan ji cezakirinê tirsiyan, nifşa nû ji wê natirse. Ji ber wê dengê muzîka xwe jî nagire, fikarê jî nake ji wê derê. Tiştekî neke. Ji ber wê yekê jî dibêjim nifşekî nû ku xwe bawer e tê. Ew dizane kî gava ku yek be û bi xwe va be û bi xwe bawer be ew ê serkeftî be jî. Ew destkeftiya jî bi dest bixîne vêya dizane êdî. Ez ji nifşa nû hêvîdar im ji wê alî va. Hêvîdar im. Lê berê ê ku çûyî êdî ji îro pê va bi tirsa bi lawelavê tişkî naxwazin. Bi girî nabe. Kurd gerek derkevin ser dikê banga xwe bêjin. Daxwazê me ev in. Daxwazê me ev in. Ne ji bo tiştekî neke. Bi şer û pevçûnê nabêjim. Qala şer û pevçûnê nakim. Ama bi zelalî bîne ziman. Gava tu bi zelalî nebînî ziman bulaq be, xwe neke, di nav mij da be wisa. Viya feyde wê ji te re hiştine, ji kesê din re hiştine. Ji xwe dibêjin ya êdî şer û pevçûn çek çek bikaranîn di sedsala duyem de êdî ne ne amûrekî ye, ne tiştekî ye. Divê êdî siyaset bê xurtkirin. Siyaseta Kurdî divê bê xurtkirin, rê lê bê vekirin. Ji xwe ji bo vê têkoşîna wan ji bo vê armancê ye. Wî çi difikirin mamoste Rifat? Hûn jî fikirê de ne gelo divê siyaseta Kurd bêtir dengê xwe bi lez bîne ziman. Mijara deng û kêmkirinê got. Esas li welatên demokratîk eger ku zext zext û zor tune be û em bêjin wê zebt û rebtiya hêzên ewlehiyê tune be normal tiştek însanî ye. Eger ku kontrol heye tê bisekinî ji bo ku hûn hev fêm bikin tu dengê em bêjin wê muzîkê kêm dikî. Lê belê di nava Kurdan de û li Kurdistanê wisa nine. Tiştê ku Birêz Axtar got ew bi xwe ye. Yanî deng kêm neke dibe ku bertekekî pir tund û bibe sedema sûcdarî bibe sedema dozê te çima deng vê muzîka kurdî Tirsa min tê ye. Tirsa min tê ye. Anne şanû nîne. Tirsa din şanû nîne. Na mesele ew e. Anha nifşê ku em qal dikin yanî nifşê di temenê me de bi rastî hingî bi qedexeyan re rû bi rû bûne tiştê pir wisa em bêjin derqanûnî dermirovî hatine serê wan Her nifşê ku îro ena temaşe me jî dikin û ena em her du li vir in. Ez bawer im me her yekê belkî em dikarin bêjin bi çiwala kaset xistine binê erdê. Pirtûk xistine binê erdê. Piştî ku dema dijîtalê dest pê kir, îcar em bêjin kompîtur, dîsk, flash dîsk evana bûn. Niha jî niha jî telefona desta. Bila bala me bikişîne. Her operasyonê ku demê dawî de çêbûn telefon hatin girtin û wan telefona em bêjin hatin godarîkirin, hatin deşîfrekirin û bi em bêjin bi salan bûn sedema doz û cezaya. Û her Kesekî Kurdistanî em dikarin bêjin ku belkî ji ji yekê heta dehan telefon niha di destê hêzên ewlehiyê de ne. Wan telefona jî bûn sedema sûc û sûcdariyê. Îcar em bên ser konferansê. Konferans bi rastî ji bo ku wateya xwe bibîne divê hemû pêkhateyên welat ê ku heta niha nehatine dîtin, ji nedîtî ve hatine û di zagonan de cî negirtine. Ji xwe ji wan gelek di konferansê de hebûn. Binek cî girtibûn tê de. Gere hemû li wê derê amade be her kes gotina xwe bêje. Îja ji bo gelê Kurd jî ev heye. Ji bo civaka Kurd, ji bo siyaseta Kurd tedî gotin kî hebû digot ku eger ku em aştiyê dixwazin, em azadiyê dixwazin, em aramiyê dixwazin di serî de em ê di nav xwe de pêk bînin. Gava ku em di nav xwe de pêk bînin em ê karibin ji ê hemberî xwe re ji ê dijberê xwe re jî dikaribin vê daxwazê pir bi rehetî bi dilrehetî karibin bikin. Ji bona wî evana gelek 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 muhîm in. Mamoste sedsal me goya derbas bû. Niha em behsa sedsala duyem ya Komara Tirkiyê dikin. Derba sedsala ku derbas bû ji Kurdan çi bir çi anî? Ango ji Tirka re çi anî? Ku ku Tirkiye niha li Tirkiyê dijîn kêfxweş in ji halê xwe ji rewşa xwe ji sedsala derbas bûya Komarê. Belê îro wisa hinek sedemê vê ew ê ez fikirîm. Min got gelo ka vê nelheviya gelê Kurd û dewleta Tirkiyeyê ne gelê Tirkiyeyê dewlet rayedarên dewletê sîstem pergal çima wisa qewimî çima ewqas êş hatin kişandin çima ewqas em bêjin dilê dayikan şewitî. Min dît ku mesela piştî serhildanên 1925 serhildana Şêx Seîdê Kal û herî dawî jî di navberê de em bêjin Agirî û Geliyê Zîlan û ê din lê herî dawî di 1938 de piştî ku Em bêjin serhildana di pêşengiya Seyid Riza de jî hate çewisandin bêdengiyek çêbû. 1938 heta 1949 50. 59 şêstî. 59 şêstî. Ji ku dest pê kiriye? Mesela nerazîbûna gelê Kurd, nerazîbûna ciwanan, nerazîbûna ronakbîran, nerazîbûna xwendekarên Kurd, zanayên Kurd dema ku li Başûrê Kurdistanê li Kerkûkê em bêjin wê zilma ku li gelê Kurd hatiye kirin ji aliyê Tirkmenan ve û li vê derê li Bakurê Kurdistanê jî bûye sedema ew ê, sedema nerazîbûnê û xwendekarên Kurd kesên ku wê çaxê pêşengî kirine ew mesela 49an heye. Daxuyanî didin. Daxuyanî didin. Di daxuyanî de rexneyek tund li ew ê dikin. Li dewletê tê kirin û li ser wê rexneyê ev çirûska têkoşînê pê dikeve. Yanî di dawiyê de mirov kare viya bêje. Eger ku ew roj Ew roj gava ku van ciwanên zanîngehê, van kesên ronakbîr, rewşenbîr wê berteka xwe nîşan dan, rayedarê dewletê jî vê rastiyê bidîta û vê bêhiqûqî û tunehesibandina ku serê ser gelê Kurd hatiye ferzkirin bihata dîtin, wê piştê wî ewqasa em bêjin van êşên mezin, êşên mezin û van her du civaka, van civaka wê derbê ewqasa mezin nexwara. Lê belê em dibînin ku ji bo ku nehatiye dîtin hîna jî di wî de tê israrkirin. Ev êşên mezin hatin kişandin, ewqas dil şewitîn, ewqas dayik hêsrên dayikan hatin barandin. Lê belê Ev konferansên vî rengî ev destpêk e. Ez vêya jî bêjim nizan dema me çiqas heye. Konferansa di vê pêvajoyê de ev konferansa yekemîn e. Bi pêvajoyê ve girêdayî, bi daxwazên pêvajoyê ve girêdayî. Belkî gavekê yekem bibe ku me got. Lêkirin û temamkirina dîwar kir. Niha bingeh hate danîn vê konferansê çiqas xurt be, peyamê wê çiqas şênber û zelal bin, Konferansên di pey wî re zî wê ew xwesa dikaribin hêz ji vê bingehê bigirin û konferansê xurttir were li dar. Em baş dizanin ku hemû pêşketinên li cîhanê pêk hatine ji aliyê zanistî ve jî ji aliyê avayîsazî ve jî hemû pêşketinên ku Mamoste Mamoste Rifat anî ziman yani Kurdan çi kişand se sala yekem de çat serî wan ek behsa wî kir. Lê dixwazim piçeke vê mijarê te goya bi siyaseta tevgera Kurd êdî bira negirî yani gulî gazinca bira neyne ziman. Bira bira bi dengeke hêz ji xwe bawer derkeve ser dike û tiştê ku dixwaze bi awayek eşkere bibêje. Gelo me heta niha bi vî rengî nedikir yani tiştê ku dixwestin nedigotin. Yani xweşik em dişopînin dibêjin tînin ziman. Li me xistin. Quban duat li me xiste. Esker hat li me xiste, bin zimanê me hate qedexekirin, Kurdî axaftina Kurdî dihat pere hate cezakirin ve. Evê hemû tê zanîn, hemû tê zanîn. Îro em tişkî nêka bêjin bê derê. Em îro ji xwe hêz bigirin. Bêjin kî. Îro li başûr jî li rojava jî Kurd li başûr xwedî statûkî ne li rojava jî dibekî bin xwedî statûkî ya jî wê ew kê wê fersendê bi destê wan keve. Îro li vê derê jî Ger em daxwaza xwe bînin ziman. Li wê dirê gava ku Kurd çi dixwazin dibêjin em divê jî karin bêjin. Em tu bîne wela we pir li me xiste ka perwerdeya zimanê dayikê bidin. Viya ji serdestê xwe re êdî vê em nebêjin Kurd. Bêjin çawa tevbigerin? Wa bêjin hûn li hevhatin kî dixwazin em li hev bên. Dixwazin her du civak bi hev re bin. Tu jî xurt bî, dewletekî xurt bî, bi hêz bî. Wê çaxê çawa tê bibî? Tê demokratîk bî, tê min re parve bikî. û wekhev bin em ê wê çaxê tê jî bi hêz bî. Em ê hemû jî azad bin wê çaxê. Vêya bêje. Wê çaxê nexşereya xwe de pêşî bêje ki vî havî gaf gaf vî havî werin avêtirê. Îlê bi salaya bi salaya eynî kes eynî kesan dertên ser dika gazincê xwe ew kedin me ji pir lêdanê xwar dibên. Rast im wele me pir lêdan xwar. Me teva lêdan xwar. Kurdekî ku lêdan nexwarê heye. Ji bo Bavê me ji xwe kalkê me ji xwe. He? Ji bo ku bi Kurdî axivîne tenê. Ji bo wê jî lêdan me xwariye. Yani me lêdan xwariye tiştekî nêkaye. Dê mesele ew e kî ku sibê royê pey me re êdî lêdanê nexwin. Ji bo wê em ê ji zemînkê çawa deynin çawa ew ê destkeftiyê bi çawa bixwazin. Heta em vêya nexwazin me kes tu nebêjî tu nexwazî kes dide te. Îro tu bawerî desthilatdariya Erdogan û Bahçelî îro ew kê bidin mafê Kurdan li binasîn. Kesê ku bawer be vêya mesela tiştê ku ez jê re bêjim tune ye. Kesê bêjin ji ber xwe vê bi kar bînin vî tiştê wê ji me re îhsan bikin ku dibêje se em pir dûrî hev in. Divê ew bawerî were avakirin yanî di nava wê de. Were Lê konferansên bi vî rengî bingeha vê tiştê ava dike. Yani ji bo bingeha vê tiştê ava bike tê li derxistin ji xwe. Yani nexşereyeke tê derxistin gelek alî gelek kesên ji gelek aliyan tînin ba hev nirxandinê wan digirin nexşereyeke derdixînin pêşniyarên xwe tînin ziman di wî nexşereyê de. Pişt re ew ango bi îktidarê re kesekê ku eleqeder e bi kî re danûstandin dike Pêşkeşî wî dike. Yani bingeha van konferans ji xwe bi vî awayî ye. Ve konferans pekî ser navê kî ye wê bi kî re ew kê bixe? Kesê bi wan re danûstandinê dike bide kî? Yani niha em behsa pêvajoyê dikîn konferansa lêgerînê tişkî digerî, tu tişkî digerî. Tu bêjî ke vê dixwazim dikarim gafekî nû bavêjim, gafê nû çi be ser wê ez ê ser wê mijarê ez ê biaxivim, li ser wê lêgerînkî bikim. Wê çaxê bêje gafê pêşî yekemîn çi ye? Piştî be. Ez dibim li gor min, ji min re gotina ser ew min ê gotina gafê yekemîn zû rokî berê rokê qanûn derxist. Vê hat zimanê li konferansê. Hate gotin vê. Hat gotin. Daxwaza me ya pêşiye be, pêşî ve derxist. Piştî ku derket li ser wê em karin tiştekî nû bêjin. Sibê ro tu ji vê re amade yî 10,000 kes çek têne û go vegere. Ev ji wek hazir e ji we re. Ji xwe ev ev jî hat nîqaşkirin di çarçoveya konferansê an piştî konferansê. Ser vê li ser vê got amadebûna siyaseta Kurd, civaka Kurd ser vê amadebûna wê heye tune ye. 10,000 kes bi ro werin ew ê bikin em bêjin kî hat Ji hikûmetê hatibû pirsîn ne xelet bim. Ew yani gotin 10,000 kes wê çek danî vegere lê hûn amade ne yani ji hikûmetê re dibêjin amade ne gelo van kesan vegerin wê çi bikin? Zagonek tune ye tiştek tune ye. Hadi zagon hebe jî piştî ku vegerin wê çi bikin? Em jî hazir ne hazir ne. Hûn Kurd jî amade ne ne amade ne. Hikûmetê bide alî kî bêle. Em jî amade ne ne amade ne. Kesê ku wan em bêjin nava de kesên di saziya de cî bigirin, em bêjin rojnamevanî bikin, siyasetê bikin. Binivs, rast wê bêje. Siyaset Kurd wê re amade ye. Ew ê cî bidine kê, şiqa bide kê. Divê haziriya wan hemû ji niha Haziriya ji her awî çawa ye? Gava ku nû va vegerin nav civakê ew çawa bigihîjin civakê? Têkilatiyê wan û civakê ew çawa were danîn? Ji ber wê yekê yanî ser vê em serê xwe nayêşin tiştekî nêka dibêjin. Dibêjin kî bila bibînin ku gelek kesan me gihandî hevdu. Gelek kes digihîjin hevdu ji wê de tiştekî baş dernake ber gav. Nêrîn û nirxandinên cuda derdikeve. Yani destkeftiyê te çi ye di vê meseleyê de? Tu çi dibêjî? Yani gotina te çi? Gotina te dawî çi? Çawa hat ziman? Bi çi bi çi bi çi ew çawa bêjim? Bi çi bi çi şewazî hat ziman? Bi çi bi çi dengî bi çi rengî derket holê? Vêya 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 muhîm e. Wekî lêka em karin her carê li vê derê konferansekî bi der bixwînin bi sedan kes bînin. Li vê derê çênebû. Şaredarî li vê derê ew nekirê. Kesî vê meselê meselê ku li vê derê hat nîqaşkirin du roja televîzyona hat nîqaşkirin. Di rojevê de ma nema. Mixabin na li medyayê de xuya nekir. Di konferans ne di medyayê de xuya nekir. Di medya Tirkiye behsa wê dikin. Medya mesela muhalîf kesên ku ew vê konferansê baweyekî berfireh cih danê. Lê di medya Tirkî de ya me tişteke nedî mixabin. Ji ber wê dibêjim yani gava sibê ro ne amade be. Kesê got tu pê re muhatabî. Tu dibê kes muhatab im pê re muzakere dikim. Kesê ku tu pê re muzakere dikî ew di binê kontrola wî de, çapemeniyê di binê kontrola wî de, di wî de cî nede te. Daxwaza te nehêle bigihîje civakê. Yani sibê roj bû meselê çareserkirina meseleyê jî samimiyeta wî ji xwe ya nake. Ez wê dibêjim. Niha di konferansê de tespît û teşhîs hatin kirin. Û em bêjin rêyê çareseriyê jî hatin rêzkirin, hatin pêşkêşkirin. Di vir de a, a girîng ew e ku aliyê muhatap li wê derê amade bin, dikaribin li nava çavê hev binêrin, wê samîmiyeta nava çavê hev bibînin û hemiya kom bikin û bibin bi aliyê xwe re nîqaş bikin. Bêjin em Yani aliyê dijber û dibêjin ne? Belê belê. Yani hemû alî. Pêşniyara alî kî dikî bira ji li wê dira cih bigire. Belê belê hemû alî piştî konferansê van encamnameyan erê tu li cîkî me jî em bêjin encamname me nêrî me xwend tiştê ku me jê derxist Em niha nîqaş dikin. Lê belê alî wisa nin. Alî gerek dikaribin di demê de rexnê xwe jî li hev bikin. Dikaribin ji bo sererastkirinê, ji bo çareseriyê wê karibin çi bikin tiştan jî ji hev re bêjin. Wekî min got hem rû bi rû vana nîqaş bikin rê û rêbazê çareseriyê û hem jî wê samîmiyetê di çavê hev de bibînin. Gava ku em bêjin li wê derê aliyek got na wala ez li wê derê bim li wê ez neçim jî dibe silavek jî neşînim. Piyam peyamek jî neşînim, serkeftinê jî nexwazim û gava ku dor hate min ez ê jî gotina xwe bêjim. Wisa nine. Yanî li vê derê aliyekî em bêjin xwediyê hemû mafan û aliyek jî ji maf û em bêjin bikaranîna wê mafê xwe bêpar nabe. Me em tim û tim dibêjin belkî dubare û dehbare dibe lê belê di van serdema van pêvajoyan bi wekheviyê dikarin pêk werin. Şert û mercên wekhev. Her kes wekhev e. Gava ku her kes xwe wekhev bibîne yek li serî yek li jêr ya jî yek li serî yek li binî yek li jêr û yek li jor wisa xwe bibîne nabe. Pirsgirêka ku heta niha li vî welatê hatiye jiyîn û em bêjin şer û pevçûn û nelihevkirinê ku heta niha li vî welatê qewimîne rû dane hemû ji ber van mijara. Divê her kes êdî di li awêneyê li eynê mêzeke xwe bibîne. Gava ku li di eynê de xwe nebîne û van kêmasiyê xwe nebîne, van kêmasiyê xwe jî heq nebîne, heq li xwe heq neke, wê gavê em nikarin bigihîjin encamekê. Mamoste zor zor spas ji bo nirxandina wê hêja. Spas. Em ê biçek navbereke kurt bidin temaşevanên hêja. Nîkaşê me wê li ser konferansê berdewam bike lê tenê ne vê mijarê di heman demê de Amerîka û Îran hate gotin ku wê di demeke nêz de li hev bikin şer û pevçûn tê gotin wê bi dawî bibe. Çixwas ev pêk bê pêk nê em ê nîqaş bikin di beşa duyem de em ê bi we re bin.